پشتی کو li bajarê Hewlêrê û jêla asayîşa partî ve serûberiyên pêşmergeyekî hatine tiraşîn û sifikayetî pê hatiye kirin, bêtinê ji ber wê çendê ku viyaya pişikdariya xûnîşandanan biket bû daxwazkirina mafên xwe yên rewa. Welatî wekû dilsûziyekê û darbirîna hest û sûzên xwe bo wî pêşmergeyî, serûberiyên xwe tiraşîne û bi wêne û vîdeo lê turên civakî belav kirîne. Lê demekî ku hemî cîhan şanaziyê bi pêşmergeyî vediket û remza cengawerên dîmokrasiyê ye. Lê partî sivikayetiyê bû wî pêşmergeyê diket û welatî jî bêgeştî pêştevaniyê li wî pêşmergeyê dikin û îdana wî karêkirê dikin ku beramber wî hatiye kirin. Hejî gotneya Hêmin Bineslaweyî çendîn sala pêşmerge û lêşîna rêzgirtin û lêberçavgirtina navê pêşmergeyî bê hovanetirîn şêwe sivikayetî pê hatiye kirin. Serûberiyên newî hatine tiraşîn û jê Hewlêrê hatiye derkirin. Her li dûr vê çendê Suran Omer serokê lijna mafê mirovî lê Perlemanê Kurdistanê ragihand. Partî herdem lê serpirsên xwe yên hezbî hatiye deng. Saziyên xwe ku serokatiya herêmê û hikûmete bêkarînayne bû beravanîkirinê jêlayengîr û endamên xwe. Lê li ser kuştin û bêrezîkirin û sifikayetîkirin yan her tiştekê beramber pêşmerge yan her welatiyekê diyê vê Kurdistanê hat bîtekirin nehatiye deng. Suran Omer got jî partî jê pêxemeta mana xwe û parêzgariyê jê desalata xwe hemî tiştekî diket. Lê demekî Mesûd Barzanî serokê partî xwe bi pêşmerge dizanît, lê sivikayetî bi pêşmergeyî dihête kirin. Ev wê çendê diselmînît ku partî muzayedê bi navê pêşmergeyî diket. Jêlayekî dîva parlamentarekê Kurd lê civata nûnerên Iraqê ragihand. Keysê Hêmin Bineslaweyî dê beyne Perlemanê Iraqê. Mesûd Heyder endamê civata nûnerên Iraqê ev rû lê akawantê taybetê xwe lê tura civakiya Facebookê nivîsiye. Keysê Hêmin Bineslaweyî ew pêşmergeyê ku sivikayetî pê hatiye kirin û serûberiyên wî hatine tiraşîn dê beyne civata nûnerên Iraqê. Mesûd Heyder parlamentera Iraqê ragihand jî şikandina kerameta mirovî lê ser derbirîna hezrovîran cihê qebûlkirinê nîne. Her wesa nivîsiye jî ji ber ku lê Herêma Kurdistanê Perleman hatiye ji karê xistin. Keysê Hêmin Bineslaweyî dê beyne Perlemanê Iraqê û dê daxwazê ji lijna mafê mirovî lê Perlemanê Iraqê keyin helwîstî werbigirît lê ser vî karê çapal. Her wesa Telar Latîf endama lijnê yasaya lê Perlemanê Kurdistanê ragihand. Sivikayetî kirin bê pêşmergeyî pêşilkirina serweriya yasayê ye û divêt lijnên peywendîdar dîvçûna cidî bo wê keysê bikin. Got jî rasta Perlemanê Kurdistanê hatiye ji karê xistin, lê lijnên peywendîdarên Perlemanê Kurdistanê dişên dîvçûna cidî bikin lê ser wî haletî bê taybetî lijnên yasayê û mafê mirovî. Her wesa lijna pêşmerge û navxwe divêtin dîvçûneka hîr bikin. Her wesa daxwazkariya giştî rolê xwe bigerît bo lêpirsînê ji wan kesên ku bûyne egerê wê sivikayetî pêkirine.